Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Saat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî hemû hîn geştine fêk û do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjin çend kesan a. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû em rabûyne mêvandariya mamostayê zorberêz mamosta Ebdullah Îbrahîm Masîkî rêveberê çavdêriya bazirganî li Dihokê. Anehiya Xwedê babetê me yê ev rû ke dê ser wê çendî bît. Karê vê rêveberiyê çi ye, sinûrê wê çi ye, çawa radibin dîvçûna ewan kel û pela ewên têne nava bajêrê me de yê bajêrê Dihokê, çawa hevkariyeke digel wa bazirgana heye ewên tişta tînin, çawa xelkek şêtin gazinda xwe gihîntê bo yekê heker hat û tiştekê mawe ser ve çû yan her em bijîn xeletiyeka dî ku bi karê wa ve girêdayî bîtin dê çi serederî gel hête kirin. Ev pisyare û çendî pisyarên diyên wekî va me yên amade kirîn dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja xweştivî şên bi rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyara hewe hebît dê gehîte mamostayê. Mamosta Ebdullah dest pê kir tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Spas bi hewe û êvar baş. Zor zor spas. Mamosta em ê wê wê lê dest pê kin em bêjîn karê rêveberiya hewe wekû rêveberî li bajêrê Dihukê karê hewe heta kîrê an ku em bêjîn sinûrê hewe li bajêrê Dihukê li kîrê ta kîrê ye. Belê, destpêkê em pênasekê bideyne karê çavdîriya bazirganî. Em şên kurt pênase bikin bêjîn parastina bekarbera. Bekarber jî em hemî ne. Hemiya vedigirit eger berhemhênerek hebit kerestekî yan dua berhem bînit jî neşêt hemî berhema bi kar bînit yan berhem bînit. Lewma dibîte em hemî dibîne bekarber. Sinorê karê me parêzgeha Dihokê hemî ye. Em parêzgeha êkê ne li Iraqê ku me li hemî qezayê dixwe bingehê çavdêriya bazirganî hene. Zor çi. Em ku sereray rêveberiyê li senterê parêzgehê li qezayên Sêmêl û Zaxo û Amêdî û Akrê û Berdereş û Şêxan jî me bingehê çavdêriyê hene. Zor çi mamosta. Me ev e behsê em bêjîn karê hewe bû li kîrê heta kîrê. Mamosta ev e ser çi binema hatiye dabeşkirin baş ev e ser esasê ev e qezaya yan ev e nahiye yan ev e hindek komalgeyên heye belku cenabê te çêtir me zanît. Yanî rêja kincîbûna wî belku pitir e gelek hindek qeza û nahiya be. Yanî ev e ser çi esas hatiye dabeşkirin? Ev e qeza yan ev e gelek mirov lê ne yan vêrê gelek kar û bazar lê tête encamdan? Ev e li destpêkê wek destpêk me dest pê kir ji qeza Zaxo. Belê. Em em divêt em jî wekî li dîf dabeşkirina yekên îdarî biçîn. Zor çi. Senterê parêzgehê qezayan. Daxwaza me ew e, hêviya me ew e li vêrê ku li senterê parêzgehê bibite rêveberiyeka giştî, li qezaya bibine rêveberî, li nahiya em rêveberiya jî vekein. Hindek komelgeh jî wekî te kerem kiriyê heyn, komelgeheka wekî Şêladizê bazarekê bi hêzê lê, Rêja kinciya geleka zor e, ji gelek qezayan pitir e. Ev e ser fir'ê me yê Amêdiyê ve ye. Her çend e me kêmasî li hemî bingehê dixwe yê qezayê tên, kêmasî ji layê fermanbera ve, ji layê trimbêla ve. Belê her çawa bêt yanî hebûna bingehekê çavdêriya bazirganî li qezayê û li dîv sistemekî heftiyane yan heyvê da çend rojeka her seredanek bo cihekî hebit û Et nav bazarî da min ji nêzîk baştir e. Zor can mamosta. Gelek em bijîn kar û proja heger kêmasiyek lê hebîtin belku tiştekî hind mezin nebît di ser mirovî de borîtin û kêşa wê gelek nebît. Bes hindek tiştê heyî bi saxlemiya mirovî vegirêde. Karê hewe bi saxlemiya hemî takê em bêjîn vî bajêrî vegirêde. Ew kêmasiye tu nabînî dê li ser hesêba saxlemiya xelkî bîtin. Hîn boçî ev kêmasiye Nehatine em bêjîn têr kirin. Ev kêmatiye têr nebûyne bo yekê saxlemiya xelkê ya parastî bîtin, kontrola bazarê bi diristayî bête kirin, bazarekî em bêjîn li berêk çûyî nebîtin. Bo kontrola bazarê ne em bi tenê ne, ne em çavdêriya bazirganî bi tenê ne. Çend cihekê diyê heyn me hevka em hevkarê êkîn, me gelek cara tîmê pêkveyê heyn, tîmê hevpişkê heyn, em ên çavdêriya saxlemiyê ye, asayîşa aboriyê ye, lijna qayimqamiyê ye. Li helkefta hindek tîmê hevpişk têne pêkînan hêşta berfirehtir in. Bo nimûne li heyva Remezana pîroz lijna hevpişk hate pêkînan bi serperiştiya qayimqamiyê û endametiya çavdêriya bazirganî û çavdêriya saxlemî û asayîşa aborî û bajêrvanî û jîngeh û polîs û ev hemî pêk ve bi karî radibûn nav bazarî de. Mebesta min li vê rê ew e ku ev e karê me ye van cihê peywendî de. Belê. Divêt em bazarê xwe amade kein, bazarê xwe paqij bikein, kelopela li dîv rênmaya, li dîv saloxetên cîhanî em amade kein bo bekarberê xwe, bekarberê me piştrast biçit wan kelopela bi dest xwe ve bînit. Bêjit, bi xwe bêjit. Hindekê teyin bo min ev tişteyê dirist kirîn, ez biçim piştrast bikirim. Ev ca ev e ne karê me bi tenê û me bi tenê ve jî nayêt. Dê lê zêde kem zêdebarî van layenê peywendîdar xelkê me bi xwe. Hemî gava çi kontakeke me li gel dezgehê ragihandinê hebit, daxwaza me ev e em vê peyamê bigihînîne xelkê xwe. Me divêt em berev çavdêriya xweyetî biçîn. Çavdêriya xweyetî çi ye? Her kesekî li cihê xwe xwe danit fermanberê çavdêriya bazirganî. Ne bes fermanberê çavdêriya bazirganî jî bi tenê ya her cihekê dî jî. Anku heger em her kolanekê çavdêrekî danînê, em zal nabîn li ser bazarî, eger harîkariya xelkî nebit jî. Bi xweşhalî ve jî dibêjim ev e serê çend sala ye ev peyama me heta radeyekê baş berhemê pê ve hatî û rojane bo me pêzanîn ji hawlatiya tên ser yani her serpêçiyeka bit, her cihekê bit. Gelek cara ne serpêçî ye jî bes ew hawlatî dibînit ev e serpêçî ye bes pêzanîna dete me. Ev ca çi bi rêka beşê me yê ragihandinê bit, çi bi rêka telefonê min û çavdêra hemiya bit û fermanberê çavdêriya bazirganî bêt qesta rêveberiyê biket û her pêzaniyekê bigehîn te me. Ev e gelek gelek karekê baş e û ev e dê pitir em zal bîn li ser bazarê xwe. Nimûneyek berî nehdeh rojeka mamostayekê zankoyê ku ez gelek spasiya wî dikem pêzanîn dane me li ser firoşgeheka mezin li Dihokê ku hindek goştê wî bûye expire. Ekser me tîmeka xwe hinarte ewêrê 38 kîloyê goştê expire lê bûn, goştê xirabî bûn, bêhneka geleka pîs jê dihat. Ewana bi xwe jî yanî serperişt yê firoşgehê ewana bi xwe jî demê dîtin gotî em jî vî goştî bo malê xwe nabeyn. Ev ev serpêçiye me dît sizayî meztir e me ya rewaneyê dadgehê kirî. Zor can. Mamosta peyveka geleka can e dema êk bêjtin ez vî kelûpelî bo mala xwe nabim. Bes çendê dîv çûne li wê hebîtin. Kabrayekî xwedanê wê markêta hinde mezin a heta dîmayê. We sîh û tiştek kîlo girtin. Kî nabêjîtin evî mirovî hindî we sîh û tişteka yan kêmtir yan pitir firût bine xelkekî. Yanî ev mamostayê cenabê te ku lê behs diketin evê mamostayê zankoyê ew lê bûye delîl. Heger ne ev xwedanê vê markêtê yê berdewam e ser karê xwe. Rast e bo mala xwe nabet. Bes ew ê difiroşî te mala min û ya te wî dî. Yanî dê çi dîv çûn bo hevît ku heta ev kese bê te em bêjîn dirustayî bê te dadgehkirin ka bizanin evî berîn û kedayê kê û dê çawa tewîza wa kesayê te kirin evî vî mirovî tişt dayê. Ev e. Çimku ne şert e tûşî nexweşiyên mezin bin cenabê te çêtir mezin. Belê ev e ew ewan berî bi gayê min daxwaz kirî. Yanî eger harîkariya xelkî nebit ku herekî li cihê xwe. Çimku herekî mirov neşê di muraqibekê de be ser markê. Nexêr me pê çênabit. Yanî bo vê dihokê hemiyê, bo vî bazarê berfireh, vî bajêr wisa berfireh bûyî, me dewrê berê 40 çavdêra yê diheyn. 40 çavdêr çar trimbêla neşên zal bibin ser bazarê. Cihê têriya bazarê. Belê. Her wisa lîv pêzanînê min çavdêriya sexlemî jî kêmasiyat kadirê xwe de heye. Ewana jî gelek cara ev ev gazindeyê dikirîn. Bes her dê dê zivrîn evê valatiyê em çi pir keyn parîkariya hewlatê. Yani ji me em ez dê cara yekê behsê xwe kem lê ez xwe bidanim xwedanê hemî tişta. Ez polîs im, ez asayîş im, ez çavdêriya bazirganî me, ez bajêrvanî me. Ne hema her kesî ji me tiştek dît bêje min şole pê nîne. Ev e ya dirist ev e ye. Ev ca dîsa her dê dê zivrînê wê. Dibît gelek ez gel te me dibît çendekeka dî berî wê hat bite firotin. Û dibît jî xwezî ew bi tenê bit jî. Çu çu pişkeka dî nehat bite firotin bo her kesekî. Belê ew xelkê ew ê berî hingê înayê dîr nîne bir bit û nezanit ku dê va pê zanîna gehîn te kîrê yan jî bes Yan gelekî tey mamosta dibêjîtin yanî gelek cara paxivnê te gotin xelkê me dibêjîtin Ma min şûle pê bilaş min nebî dê êkî dî belê an gune heye ser karê xwe ma dê bûçî ez bime eger ku ev e dergehê dukana wî an çêyî bête. Ev ez divê axiftinê bi wan kesa bêjim bêjim ew we dibêjim belê. Ew ê bêjit min şûle pê nîne ew gunehkar e. Ew ê bîne tiştekî serpêçiyekî tiştekî xirab li cihekî û bêjit min şûle pê nîne bila êkî dî we biket an guneh e nexêr guneh e tu deynekey. Eger te cihek çi em bîn, çi çavdêriya saxlemî be, çi asayîş be, çi rêka çi lijna qayimqamiyê be, her kesekî ji vana bes pê bihesînî ku tiştekî wisa xirab li verê hey, belkî zîvê re bigihin jiyanekê qurtal ken yan jî yekî ji nexweşiyeke dom dirêj qurtal ken. Ev e ev e karekî xêr e û yê pîroz e û çi guneh tê de nîne. Zor can. Mamosta, gelek cara demî bû demî ekîd ferqiya xwe yanî hindek tiştî hey heger xwe demê serveçûnê jî nehat bît bes ber tê rojka rojê ber germî ber keş û hewayê ew tişte zî li nav çîtin yanî tu eger sekê dibînî li nav çû yan jî hindek cihên diyên heyn ew cihe gelek em bijîn kar li ser em bijîn nimûne yên geşt û guzarî ne yên bazirganiyên here mezin in. Yanî hîn wekû rêveberî çavdêriyeka taybet bo va ciha yan bo demên salê jî dikin ku bizanî ev e germa havînê meselen mumkin e piteriya tişta di vê germê de pîj bibît ne şert e îlla mawê wî serveş bes û dê sekê rengê xwarinê nemalê rengê bikarînanê nemalê vî haletî ekîd ew jî bi kêr nahêtin. Ev e bo vê rênmayiyê kontrola coriyê diheyn ku her tiştek divê bête embarkirin an veguhastin jî. Et kawdanekê guncay da. Yanî bo nimûne el havînê nabêt taziyatiya yan jî her corekê goşta et her tirmêlekê da bête veguhastin yan li cihekî bête Îla vêt berrad bîte. Embarkirin belê vêt ya tazî bit li dîf pileya bo hatiye destnîşankirin. Her yekê hindekî teyn bin sifrê de ne hindekî jî teyn ta 10 pile, 15 pile, 20 pile û nabît bête danan li ber tîşka rojê. Tîşka rojê êk ji wan tişta yê zî keresteyê tê de xirab diket. Anku eger tiştek dane ber çend bo çend dem çend demjimêreka jî bidîr nîne yanî demekê dirêj bit. Li ber tîşka rojê bit dê ew kerestê di nav de xirab bit belê wek nivêsîn hatin belê neçûye. Ev e jî bît xwedanê firoşgeha jî gelek vê nezanin û ew ê dikirin jî nezanin dê kirin yê dirust e û dê Dumayîkê tûşî arîşeyekê bin yan nexweşiyekê yan evê. Ev e min divê li vêrê supasiyeka taybet bo baxê xatîna firêkem. Ev e nêzîkî 15 car e. Eva eva me nû ke gotî. Kerestê wan yê ciwankariya et madê wî tê dayê xirab bûyî, tarîxa wî, mêjoya wî li ser ya dirist e. Ewana bi xwe yê tîne tirbêlêt me de, îna ê tirbêlêt xwe de, îna yê danayne embarêt me, me yê digel kelûpelê diyê ji nav birîn. Ev e jî hêvî dikem nimûnêt wekî wana jî zor bin. Renge gelek xelkê me hizir ket ku kerestê ciwankariyê nabine expire. Belê, ew jî dibine expire. Yan ew tiştê bikarînanê firçe ew heta dîmayê. Belê, cêrine bikarînana wan a demê dibine expire kartêkirina wê xirabtir bi tiştekê dî. Ma hemî kerestên kîmyawî ne pêkhatê wan a. Yanî bo nimûne şampoyek xirab bibe dînê pirça pirçê werînet yan jî tûşî nexweşiyeka pîskî biket. Mamosta ev e cenabê te destê xwe dana ser xaleka geleka giring belku hemî kes jî neşên biçine va ciha nimûne cihekê ciwankarî ye zelamekî dê karê wî çi bîtin cihekê ciwankarî ve çinku hemî jinkin kiçkin heta dîmayê hewe çi hizirê tu wê çendê de kiriye ku cihên ciwankariya bi rêk û pêkî bê ku xwedanê cihî hizirê tu wê çendê de biket eve lijneyeke ya dîvçûnê hewe çi kiriye? Me dîvçûna bo wan ciha jî hey. Eve çendek bo me tîmek pêk îna bû. Bo seredana van ciha û diyarkirina tiştê sexteş yê resen. Ev e jî li vê rêya hey bawernameyeke hey dibêjinê SGS nûke hemî kelûpel divê li dîfê bawernamê bêne nav herêmê. Ev e karê kontrola corî ye. Xalit wana yê wana fermanber û yê teyn li Xalit Sinorî her kerestekê bêt divêt ev bawername hebit. Eger ne ew yê sexte ye û nabît bête nav herêmê. Dîmînê ev kelûpelê bi rêkê ne ne dirust bi rêkê bi qaçax her her cihekî bêt û ew karê me karê me yê yê çavdêriya bazirganî ew yê cihê dî di nav bazarî de. Gelek kelûpel bi vî rengî me desteser kirin ku ev bawername nebû. Wextê ev bawername nebit dîr nîne li welatekî wekî Çînê hatiye çêkirin û û ne li dîv çi sal û xeta ye. Belê. Bo cihê ciwankariya rast e afret pitir qestiyen bez me fermanberêt afret jî gelekê heyîn. Bila pêzanîna dere fermanberêt me yet afret. Em jî tîma me tîma çawa tîma me hey taybet bo ciwankariyet xanima tîma tîmet xwe dirist kirin bo cihêt afreta jî ev yet ciwankariya ku Me pêzanînê me zalama dikê min ser wan kelûpel. Zor çend. Mamosta cenabê te behsê em bêjîn bazirgana kir û evên ku tişt tên û xalên sinorî. Hewe çi em bêjîn ê girtinek gel bazirganî heye ku bazirgan dema biçîtin tiştekê tînî dîf rênmayên hewe bînît. Her tiştekê tînî zanî bihayê wî çendê ye li her welatekê înay. Û dî bi çendê li bajêrê xwe li welatê xwe firoş. Hewe çi êkgirtineke di gelêk heye? Ev e behsê bihayê hate kirin. Belê. Di bazarê me de bihakirin nîne, sepandina bihayê nîne. Înana kelûpela ne karê me ye. Yani em destnîşan kein ev bazirgan e tu dê vî kî vînî yan dê dî vînî. Belê. Bazirgan cînkirî ne yani gelek yê hey ev e kerestê xwarinê tîne tu ev ê dî tiştê karebê tîne tu ev e ciwankariya tîne tu. Destîrîş wezareta me derdikeve, destîriya ya Înanê. Belê her li wezaretê jî li ser kesê nasepînin divê tu vî kelê pelê bînî yan evî. Bazirgan li dîf milmilanê tînin, dibît gelek bazirganê tên tiştekî bînin yan çendekî tên tiştekî bînin. Ew milmilanê di navbera we de tête kirin û dîf xwendina bazirgana ye bo pêtiviya bazarê. Ew li dîverê çi tînin. Ya ya bihakirinê gelek tiştê hey kiriya veguhastinê kartêkirinê li bihayî diket. Bo nimûne ji welatekê me hevsî, welatekê cîranê me kiriya veguhastinê kêmtir e ji welatekê welatekê dîr bêt ku Çend sinûra kîlometra belê behra û ewa da bêt û ta digehte vêrê. Û li vêrê demê kelûpel têne nav sinûrê me de li xalê sinûrî Kerentîna saxlemiyê hey, ya verterneriya hey, ya kerestê avakirinê ya hey û ya ji hemiya giringtir giringtir ke kontrola corî ye. Kontrola corî divê tu li dîf wan rênmayê tu wana heyn ev kelûpele bêne nav bazarê me de. Anku her bazirganekê divê tiştekî ji derve bînit her tiştekî bit. Ya fere pê berî berî ew bînit ew serederiya vê vê rêveberiyê biket kontrola corî û rênmaya ji wan wergirt. Êk ji wan rênmayê ku yanî gelek min dît gelek bazirgan arîşe bi wajê çêbûn ew e ku divêt ew tiştê bîne ti bi zimanekê wisa hat ser hat nivîsîn tê hemî hindek tê bigehene ne hemî jî. Ev xwe de destpêkê got bo bi zimanê deverekê bo nimûne bo Dihokê divêt bi Kurdî bit. Piştî hingê bûn cure astengekî di rêka bizava bazirganî de. Ênan gotin bi zimanekî ku yê ku yê tê pê xelk tê bigihe. Zor be ya xelk. Bo nimûne îngilîzî bit an erebî bit. Erebî bit. Bes naçê bit êk biçit keresekî bînit bi zimanê Meksîkî ser nivîsî bit. Çunku me me kes nîne li vêrê Meksîkî bizanit an Ukranî nivîsî bit an Prosî nivîsî ev zimanê evêt neyêt cîhanî. Ev caya fere ew di rêka kontrola corî de. Rênma ji wan wergirin û piştî hingê kelûpelê xwe bînin. Zor çi. Mamosta me peywendiyek aydî wergirîn û vegerîne ve. Kak Abdullahê Farbaş. Kak Abdullah ker kerem key. Alo Farbaş çawanî baş mamosta Bilbil. Memnûnê te me kak Abdullah kerem ke bira. Belê bi xêra te namê xwe neke dibêm dest xweş Barzanî re dikim. Memnûnê te me zor zor spas. Fermo. Belê min du pisyar hene. Kerem ke, heke biçek dengê xwe bilind key kak Abdullah. Belê. Ka çawa nirist e? Belê kerem ke. Pisyara min yekî ew e heger bazirgan bê destgirî hikûmeta herêmê anku bijin bê wezareta bazirganê tiştekî ji derveyê welatê bînî der herêma Kurdistanê de aya ev bazirgana dê te sizadan ji aliyê yasayê ve yanî îcraat yasayê de dê bihêne kirin yan ne ev yek. Pisyara min a duwêş ew e heger dikandara tiştê sexte firoşîtin bo nimûne tiştê malê serveçûyî firotin sizayê wî çend e û belê. Memnûnî te me kak Abdullah zor zor spas bi cenabê te. Mamosta nizam pisyara ewilî. Min gul pisyarê tu nebû. Belê pisyara ewilî nizam çend girêdayî bi cenabê te ve behsê wê çendî diket bêştin heker bazirganek kelûpelê bêy rênmayên wezaretê yan em bêjîn bêy destûrdana wezaretê em bêjîn qaçax bînte di nava herêma Kurdistanê de sizayê wî çend e? Ev e çend cenabê te ve girêde? Bica kurdî ser wî kelûpelê mînet. Yani hindek çi serederî gel hê Belê nûke hende tiştê hey hema yê qedexe ye naçibit bêt êkcar. Ew her her demê bête girtin bêt ew ew kelûpelê tînet bêne desteserkirin, bêne ji nav birin, bête rewanekirin bo dadgehê. Li ser wî kelûpelê dimînet. Hindek tiştê hey nûke em bêjin ji layê me layê diyê avê ji layê diyê sihêla bêt. Belê belê. Ew ne ciheke yanî yê yê qaçax bes pa kawdanê tu layî ne dixweşin. Hindek tiştê hey naçê bit şwêrê bêt, hindek tiştê hey ev ji ser wî tiştî mîn hemî tiştê ji wî layî têt. Yanî em nebêjîn her tiştekê bi qaçaxî hatiye xirab e. Zor can mamosta cenabê te behsê Bes bo gore jî ev hatiye ev hat dergehê dirist re ew divê dêfrên mayê kontrola cûr. Zor can cenabê te behsê rexê sihêla kir wê deverê. Barê me sinûrekî gelekî mezin ê û yê dirêj yê vebûye ve yanî bûye ekîd dergehek bo hatina tiştî yên sexte yên heta dîmayê. Evê çendê kar ser milên hewe girantir lê kiriye. Guman tê de nîne ev hatina awara û ev xelkê ji derveyê parêzgehê hatî û em dihok bi rêja hera bilind gehiştiye me û ev hemî bekarber in. Em jî sere deriyê digel hemî ya dikeyin wekî êk. Layê diyê avê devereke ya ji derveyê herêmê û ser herêmê ve. Yanî em em hindê hizra xwe dikeyin vê gavê nimûne. Êk fermanberê xwe me yê tensîb kiriye nahiya Zumar. Me yê li wêrê danayî xelkê Zumar e ku da karê me her çend e êk e jî bes carê wek bingehekî me li wêrê em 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 peyda keyin û piştî hingê hewl dê ku berfirehtir yanî em nûke wêrê jî em hisêb bikin her devereka wekî qezayeka me yan nahiyeka me. Zor çane. Her kak Abdullah behsê wê çend ketin sizayê wî xudanê marketê wî xudanê dukanê dê çi heker tişt bi destê em bijîn di cihê wî de hata desteserkirin. Cenabê te behsê berî nûke kir ku 30 û hindek kîloyên goştî li wê marketa mezin dîtine rewaneyî dadgehê kiriye. Kîşik baş e mamosta rewaneyî dadgehê yan eve sizayekî parey yan jî eve bête dayê xistin. Û li kengî dê ev her sê em bijîn xalet gel wî hêne bikarî. Bêt her sê siza pêk ve nebin. Carê kerestê yê xirabî, kerestê demserveçûyî çarenivîsê wî desteserkirin û ji nav birine. Ew çirekê dî boyê nîne. Dê vica dê mîne til dû çendekê du kîlo sê kîlo an tiştekê wisa eha min li vêrê bit tiştekê dî jî bêjim. Bara pitirê xelkê me. Ne ew e yê dizanit kerestê wî yê boye expire û difiroşit. Yanî evê em dê bêjin hemî an ji xemsariya we ye an jî ji dev bazirganekî yê înay nik wî yê nîye bes çêdibit gelekê maye Yan ji îzdîhama şûlî ye ser milê Yan jî hindek tişt me dîtin belê ew ew dem dem nîne ku her nav beyna me sehkete firoşgeha xwe û ewî tiştê dem serveçûyî bide te layekî yan jî tiştê danaye Yênî dê yê diher dan te ser ve, dê yênî firoşit yê dî dê her mînit. Dê her yênî yên dan te ser ve ew dê firoşit yê dî dê li dev bite expire. Li vê rê dîf çendekê dimînit yanî yê teyn 4 kîlo 5 kîlo çendeke wisa kêm hema em desteser dikeyn û em armanca me çêkirin e. Armanca me ne me çi cebet gel kesê nîne. Em yê beramberî xwe bêşînîn yan bişkênîn. Me me çêkirin divêt. Me divêt bazarê me yê paqij bibû xelkê me. Xelkê me piştrast biçit kelo pela bînit. Piştî hingê heker çendeka dî bit 10 kîlo 15 kîlo wê vetir em siza dên bi gujmekê parey. Eger bo gelek cara û expire levî hat em di rewanê dadgehê dikin. Bel. Kîşik baştir e mamosta. Tu dibînî kîşkê xudanê marketê, xudanê cihî bijîn bo wî dibîte ders ku dubare nekete ve. Her kesek bi gavê gelek xudanê firoşgeha me ye ne rast e xwe dikirîne fermanberê çavdêriya bazirganî. Û ev plana me ya serkeftî ye jî û me divêt em vê me divêt hemî xudanê firoşgeha bi vî rengî bin. Demê me em bijînê em tiştekî li defte bigirîn em dê te siza deyn. Tu sehkeya marketa xwe û tiştê xirabî bide layekî û cavekê bide me em bên bînîne embarê xwe em dê supasiya te kê. Gelek yanî ez tiştên bêjim heta sat xudanê di marketa jî nûke vî rengî serederî em digel wan dikin û ew digel me dikin û her navbeyn navbeyn ew xwe an tiştê xwe tînin newêrê yan fermanberê me diçin tînin û me me armanca me ev ye. Me divêt em rêkxirawê civakê medeniyet peywendîdar ragihandin xelk hemî em pêk ve bibîne êk dest pêk ve kar bikeyn bibîne êk tîm bazarê xwe paqij bike. Çimku gelek caran mamosta keyfa hawelatî tê dema dibînî dil erdekê ruqeka pêve cih hate dayexistin ber belê yan tiştên wî mawe ser ve çi wî heta dîmayê min ber hinde pisyare kir gelek cara keyfa hawelatî tê heqîqet ser han dibîjin ber ku eve bîte dersek bo hindekî yan bi xwe jî her. Wala ez sizadan jî hindeka paş vedibet û dayexistin jî hindeka paş vedibet bes dayexistin kartêkirina wê gelek xerabtir e. Du saeta ew ew nivêsîn bi cihêyî vebit. Dibît sum'eta wî dê gelek ête xwarê, xelkek dê bi çavekî dî sehketê. Dibît êdî gelek bekar ber qesta wî nekin, ev ê heyîn jî hindek jê ve bibin. Ev ca her dê zivir me bêjim armanca me ew e em bazarê xwe çêkeyn em hemî pêk ve. Zor çi. Em neçi ciha bijîn yanî bo me ya nexweş e. Hindek cihê heyîn em nedayêxîn baştir e. Em bi gujmekê parey siza deyn Wekî kî yan sotemeniyekê jê bîne xir. Wekî nanpêjê samarxana. Li cihekî eger êkî serpêçiyek kir Eger me dayê xist ew xelkê wê dewrûberî hemî evê nanî şûyê nan pêj yan samanxanê diben ew me siza da. Me hêlane marketê ferq e. Belê e. Samanxanê. Lewma ez dibêjim em nedayêxîn baştir e. Em bi gujmekê parê siza deyn yan jî çendeka wî ya behra wî ya ya heyvane ya sotemeniyê em jê bînîne xarê. Ev e pitir li dev xwe danê di nav pêşî û samanxana gaz jê bête xarê kartêkirina wê mastira ji dayê xistin. Zor can. Mamosta sebaret bihayên kelûpela yanî gazinde xelk gazindê diketin ev e markêteke filane pareyê difiroşît ev henî filane pareyê nefsî wekî êkin ev kelûpelê ku ez dikirim ev avê û ev heta dîmayê. Bo çî her êk wekî xwe difiroşît? Dê çawa em xelkî qane keyn? Dê bo rêka dirist bêjîn ku ev markête ya heq e girantir firoşît yê henê yan ev e yê heq e erzantir ji yê henê firoşît? Belê. Ev e me sistemê bihakirinê nîne. Belê. Înana kelûpela ne di rêka wezaretê re ye yan di rêka hikmetê de ye. Li demê rijêma gor be gor vî rengî bû. Kelûpel hemî di rêka hikmetê de hatine nav bazarê bi rêka wezareta bazirganî. Ewana birîkar hebûn û birîkar çûn her ji hikmetê werdigirtin û biha bû dihate destnîşankirin û rêjeyeka qazancî dayê. Bo nimûne hindeka 10 sedê bû, hindeka 15 sedê bû. Bîra min tê di kelûpelê yê tirombêla 10 sedê bû. Anku eger tiştekî bi 100 dînara baye parê hînkê hikmetê da birîkarî bi 90 dînara ewî bi 100 dînara difirot. Ew rêja 10 sedê qazancayî bû. Nûke ew nîne. Înana kelûpele ji derve ya azad e. Azad e. Hin çend rênmayekê bi sanayê teyn. Kompanî bit, bazirgan bit, nasnama jora bazirganî hebit, ev e jî bi sanahî ne û demê kelûpel ev e dê mîne til ser mila milmilanê. Milmilanê di navbeyna vî wî de. Cudahî hinde cara heyt navbeyna gerekekê û gerekekê de, taxekî û taxekî, deverekê û deverekê. Ev e aborî jî de heyt bijnê et temayüz si'rî, cudahiya ya bihayan. Astê jiyarê li vî cihî bilindtir e belê ji cihekê dî. Em bêjîn KRO û Beroşkê. Astê van astê jiyarê li van ciha ev e gerekeka milî ye û ev e jî gerekeka ya em taybet e. Nîv dewlemend yan dewlemend yan astê we jiyarê baş e, dahatê wan yê baş e. Gelek cara bekarber dizanit jî ev tişte li vêrê girantir e ji bazarê dî. Belê ew dê wê hizirê bi xwe ket. Ev pîça zêde ez dê li vêrê dem heke ez biçime bazarê dî û bênim çi ez panzîna tirbêla xwe xerc kem yan ez teksiyekê bigim û bînim wextê xwe dê pitir lê çit. Vica ev ca ev e ev e ya asayî di aborî de eva dibêjine temayüz si'rî. Zor can. Navbeyna cihekî û cihekî. Belê bes mamosta em hinde cara hindek tiştê dî bînîn yanî dibînî diçe cihekî biha danaye ser kelûpela yanî xwe heta eger bacan û xiyar bin her tiştekê wî dibînî biha dane ser hindek cihê dî hîç bihayek nedane ser. Ev e jî nabîte egerek û kartêkirinê xwedanê cihî bi heza dilê xwe wî tiştî bazarî biket û firoşî. Bo vê me fêqî û keskatî cuda ye. Belê. Me lijneka xwe ya heyî rojane spêdêzî seredana gumrikê fêqî û keskatî dikin. Bihaya şwêrê bo me diînine rêveberiyê, dewr û berê di saet nehê digehînine def me. Li wêrê rêja 40 sedê bo tiştê berhemê xumalî em lê zêde dikeyn û 25 sedê bo yê biyanî. Ji ber du tişta rêjayê navxweyî bilindtir e. Êk, cihê daxê ye bêjim ku tiştê cotyarê me ne wekî yê ji derve tê tî paqij e. Ya duwê jî ew piştevaniyeke bo wî. Yanî em ew rêje zêdetir e da kelûpelê jî baştir biçin û xerciyatekî bikevte ser. Û piştî hîngê dem piştî rêj zêdekirina van rêja divîte bihayê kit û tîmeka me dê belav kin li ser firoşgehê fêqî û keskatî bes ez jî dizanim nûke nagehine hemî ciha. Yanî ew fermanberê kêm me heyn neşên bigehînine hemî ciha yan jî ew kêmasî ji stafê me ye ji kêmbûna kadrî ye ji kêmbûna tirombêla ye dîbînî hinde ciha digehetê hindeka nagehetê. Berê her çawa bêt sedê not digehetê û her çawa bit jî sedê not me banekê bo danay ku men em nehêlîn biha ji wê bilindtir lê bê. Dîv da ev bihaya têne belavkirin bû gelek ciha çin bo hindek dezgehê ragihandinê yê xwendin û bo asayîşê û bo parêzgehê û bo qayimqamiyê dîv da dîvçon jî li ser tê tekirin kanê evî xudanê wê firoşgehê pêgirî va bihayan kiriye yan ne pêgirî pê nekiribit em siza didin. Zor çend. Bo kelûpelê dî bo hemiya lijneyek taybet me ya hey ku seredana hemî firoşgeh hat ket ya sepandina hilawîstina bihayan. Nek sepandina bihakirinê, hilawîstina bihayan. Her bihayekî tu pê difiroşî Dê wî danî. Belê. Li vêrê hindek cara bekarberê me jî ji xemsariya xwe yan dê qesta êk cihî ket bo dest înana çakîtekî bo nimûne. Êk cihî û bê bazar û bê êr ve dûr nîne mirovî jî bi tu niyasê wî jî bi tu bihayekê pitir jê wergirit. Belê bila ew jî biçekê xwe zehmet ket, xwe zehmet det lê bigeriyet. Navbera bihayê vî û bihayê vî, bihayê vî, bihayê vî ew ê ji hemiya kêmtir bi xwe wî hilbijêrit yan ew ê wî pê çêdibit wî hilbijêrit. Vî rengî dê milmilanê di navbeyna we de peyda bit û dê demê evê evê bihayê wî bilind dît ku xerciyatê tu wî nînin ew jî mecbûr e bînta xwarê wekî yê dî biket û bihayê hevseng dê vî rengî peyda bît û ev e jî berjewendiya bekarberî me ye. Mamosta bîne ser babetekê dî. Belê. Daşkandin. Yanî gelek ciha tu dê çî bera dê çê çêkirî 50 sedê me daşkandin ê xistiye ser nimûne em bêjin vî cil û bergî. 20 sedê û 30 sedê û heta dîmayê. Çawa em dê zanîn yan bi kir dê zanîtin ev e we ye. Yan çawa em dê zanîn ev e we nîne tenê reklameke xelkî dixapînît. Daşkandin êk wext da dirist e, êk êk halet da dirist e. Ez dê behsê wê jî kem. Bes destpêkê ez dê behsê daşkandin kem. Berî hemî kesa ez êk ji wana me min bawerî bi daşkandina nîne. Anko ez dê bi rengekî dî bêjim. Hêj daşkandineka dirist nîne. Belê tiştê asteng di rêka me de nebûna yasayekê bo firotina bi daşkandin. Herçende ev e ji sala 2008 were ev e çendîn cara me daxwaz ji wezareta xwe kir ku me ew maf nîne êkser em em reşnivîsê projekî amade kirin û bideyne perlemanî ev e karê karê perlemanî ye. Perleman divêt bo me vê yasayê der belê vêt ez rêka wezaretê da bit. Tanûke çi nîne. Belê em piştbestinê li ser yasayeka dî dikin. Yasaya jimare êk ya sala 2010 ji Perlemanê Iraqê derketiye bêjne yasaya parastina bekarberan û heman sal da rê ji Perlemanê Kurdistanê jî bo hatiye dan ku kar pê bête kirin li Herêma Kurdistanê. Di xalekê de dibêje nabît bekarber bête xapandin. Bête xapandin. Lewma her nivîsîneka li ser ser camxaneyekê yan cihekî bête bête nivîsîn rêje ku rêjeyeka gelek mezin bit yan bêje daşkandineka mezin yan dê bidî mahîkînîn yan dê dayêxîn belê dê dayêxîn ev ev dibêj ev nivîsîn dê dayêxîn me gotê zehmetê nebin em dê hewe dayêxîn. Zor can. Me dît ev xapandina tê de me gotê em dê hewe dayêxîn. An jî ya êkser me yê tila birîn û bara pitir jî ev e ya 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 cihê firotina cilka ye. Ez ji van cora yanî jî bi nîva bihay dua bikire û êkî bê beramber bibe. Ev ca wekî sohbeteka bi kenî jî gel cihekî çêbû. Me gotê ne nivîse daşkandineka mezin nivîsî daşkandineka gewre. Mezin gorî bi gewre. Ev çareser kir. Ev çareser kir. Te çi nekir, te çareser kir. Ew jî me me rakir. Em jî yê gel da. Yani şilayekî ji ve xudanê firoşgeha jî heq in nebûna yasayekê. Yasayek hebî dê karê me jî û karê wan jî rêk êxit. Hindek hindek delîva da yan hindek werza da daşkandin dirist e. Bo nimayene dumayîka werzê havînê xudanê cihekî divê cilkê havînê xilas ket. Bihayekê kêm jî bifirşt bikete pare li vîneka dî bixite karê xwe çi hindek tiştê dî pê bîn tu bêt. Ev e ev ev daşkandina ya dirist e. Bes eva dî cihek ev ro vekir û êkser gel vekirinê jî nivîsî daşkandineka mezin. Ev e çawa çê dibit. Yani heta hebû yanî me zanît roja da vekir û ser çêkiribû em dê dayêxîn. Tu kengî hebûyî heta tu dayêxî. Belê. Yani xelkekî me jî gelek gelek bi şêweyekî mezin qesta va cihat kir mamoste. Yani ev ez çi ye çawa ev xelke dihête em bêjîn duristkirin ku hizir dibê çendî neke ev e dê dayêxîn. Xelk hemî vê gavê dizanet hem ew jî bi ser hilbûn ku daşkandin nîne. Hindek cih dê vê gavê tîmeka me ya taybet ya ya van cihê daşkandina ve. Hemî têne têne def me. Em gazî em dijînê eva tu ser camxana xwe dinivîsî û dijor ve divêt wekî yek bit. Tu binivîsî 50 sadê dijor ve tiştekî bi sed hezara bît vêt bibîte 50 hezar. 50 hezar. Belê. Û em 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 û ew yê yê roj bo rojê em çêtirê ê ku didgehîn. Baş e yê pêgîrî dikin. Nêzîkî 20 ciheka me yê siza dayîn sera van van axiftinê dê da çawa têne girtin yanî ew rênmayê xwe hene hewa rêkê xwe hene çawa ev cihên hosa dê hêne dayxistin çawa dê zanî ku ev yê gotî 50 sedê bes 50 sedê ne ne em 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 lijneka xwe em firêkeyînê bihayê wî hemî berî daşkandinê berî daşkandinê û piştî daşkandinê. Em lijneka taybet me bû vê çendê ya hey. Çend cihek me baş û baş jiyet yanî bi sizayet mezin jî me yet gujmêt pareyê me yet sizadayîn. Me cihekî dît bihayekî xwe gelek bilind kiribû û şinî daşkandin dana ser. Ev haletê tosa hemî me yet sizadayîn. Zor çar. Mamosta em dê vê peywendî ji wergîn. Babê Sîpanî êvar baş. Babê Sîpanî kerem ke. Alo ev demê te baş? Baştir se serên babê Sîpanî. Em xweşiyê li te û bernameyê te dikin. Memnûnî te me kerem ke bira. Bi xêra namê vanê te dikim. Zor zor spas. Sebaret bernameya çavdêra bazirganî ez cihê daxê me ne bi vê çendê bêjîn jî çi çavdêrî li ser bazirganiya herêmê nîne. Eger kesek jî xwe berpirsyar zanît me rêz bûyî kesê heye bes paçoyê bazirganî yanî her carekê dam bêjîn her marketeke her cihekê tîcareteke tîcaret ya li ser miletê Kurd tê de kirin. Belê, Babê Sîpanî, Babê Sîpanî da xizmeta cenabê te bikim. Mamosta jî dibêjîtin her cihek wekî gotî me çi yasayên wasa nînin ku hemî wekî yek firoşin. Bes tu tu dibînî ku hindek cih serpêçiyên mezin dikin. Nimûne wekî vê gavê mamostayê gotî tiştê expire tê te firotin, tiştê yê gotî daşkandin hinde sede ye û ew bi xwe wenîne yanî yan heta dîmaya her navekê bi karîne. Tu dibînî tiştê hosa heye û kes nîne em bêjin xwe lê bikete xudan. Kakê Bilbil eger ev tişta hebî jî ji nav Kurdistanê de rast e eger wî tiştî jî hebîtin ya me giringî ya me çend e ya me em bêjin îstiqlal kirine di gavê Kurdistanê de îhtimal e mamoste hazire bernameyê de jî bila biborî bi va axiftina sibehiya serpêçiyek cihekê bê dekirin bi wasiteyî bi wasiteyî dê ew serpêçiyê teladan goşt dê teladan goşt dê te sizatan da kesê dî tavsî neket. Tişke wisa dê çi haletekê bi me bêjî? Babê Sîpanî mamosta bişte te heke te û me nimûneyekî na baş va evêt ku bi wasite hatîne em bêjîn sizayê wî hatbî te ladan. Mamosta dê bo mamosta dê balgeh sermînim êkî ji wa ku em pê hesiyan li zarkê markêtekê çend tişt biha te firotin piştî lijna wa hatî ser da çûye xwarê piştî Borîna zahekê ew lijne rêka bêjin pastakariyê hate ladan sizayê wî. Erê me eve ne gendariya di nava herêmê de, ey eve ne bêjin zexteke ser miletê me bû ji dê ev tişte hebîtin. Miletê me ketiye di vê qeyranê de şinê hindek cêzî şêwêndî encam dan. Mixabin û li dirê cem de xweşî li hev tên daxwaza lêborînê ji cenabê mamostayê dikin. Memnûnê te me. Zor zor spas bi cenabê te me. Peywendiyek heye? Belê kak Serdar êvar baş. Êvar baş bira. Ser serê min kerem ke kak Serdar. Bira li Zaxo. Belê. Karmend nînin yên çavdêriyê zor kêm in. Ev e daxwaziyeke boçî Rêveberiya Çavdêriya Bazarganî naçin dev mihafizî hindek hindek çavdêra damezrênin ku bişin karê xwe bi duristayî li Zaxo bi rêve bibin. Ev e ê sala duwê Gelek li kolana dikanê teyn piskêt û nesele mawê wa yê bi ser de çûyî û çavdêriyê di bazarganiyê di zax û karmendê di wa neşên dîpçûna vî babetî û van dikana bikin çunke dibêjin em neşên zaxo em yê bigerîn eve kartêkirineka mezin li ser astê tenduristiya hewelatiyan dikin. Her wesa her wesa ev çavdêriya henê Yanî zor zor ya lawaz e. Hem Duhokê hem Zaxo bi dîtina min wekû takekes wekû hawelatî ya lawaz e. Bo çî lawaz e? Berê xwe bide rojê di etla dê çî ver firnekê xas xwe diva dê ne sewka çêkin yê bi nanî biçîkin roja dî ket xilalê dewamê de meztir in. Ev tişte û ev halete li Zaxo sedê sed yê hey. Û ji bilî yanî herêk bi keyfa xwe çawa tişta firoşit. Bawer bikin ez rastî dibêjim ez kêm nanîm kirim roja di erda bînim bêrim ser mêza te. Belê. Zor zor spas bi cenabê te kak Serdar memnûnî te me. Ev malê ev daxwaziya me ye me divêt yekekî kak Serdarî harî me bikin. Zor cane. Mamosta Babê Sîpanî ez bijim te. Ez me min baş gul axivina Babê Sîpanî nebû. Bêjîtin xelk tê te îstîxlal kirin înana tişta xelk tê te îstîxlal kirin ew êk ya duwê jî dibêjîtin. Bi çi reng tê te îstîxlal kirin yanî? Yanî vî zirûfê wisa yê berteng de tişt wextê te firotin xelk mecbûr e dê kirî yanî nane ane bijîn bacan ke heta dî me mecbûr e dê kirî. Bo min diyar kir ba kanê bi çi rengî yanî. Nûke nan û samûne yê hatiye bihankirin û sangê bo hatiye danan. Eva kak Nimûne bacanê merema wî barê me tiştê Eva kak Serdarî gotî ew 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 têbîniya wî ciwantir bû. Ciwantir bû şiya ba Yanî roja xutbe dê ferq bî. Ciwan e ev e yanî ev e me me û li bingehê me yê Zaxo ji hemî qezayê dî pitir me yê teyn me 17 18 ma fermanberê teyn. Yê dî heftin heştin. Demê gotî bêjine seyde muhafiz yan wezaretê ne damezrandin heye, ne girêbest heye, ne digel digel Mamosta em di êkê kevê rahîn. Belê. Heke me jî divêt em zêde kirin. Belê. Daxwaza me jî ew e. Babê Sîpanî biştê wastekarî tişt têne lada. Nimûne markêtekê behsê kirin nizar kê hal û mesele vebû tiştê wî yê giran bû. Piştî hingî dibêjîtin ew lijna ku dîvçûn kirî ew lijne hemî hate ladan. Çunku ev markête lijne hate ladan çunku wî wasta hebû behsê lijne hewe diketin. Me çi lijnê xwe lane dayne fermanberê me hemî yê karê xwe da. Êkî heft du yê hatîne xanenşîn kirin ku yê gihiştîne ji yê 63 saliyê xaneşgîr ew jî ew in ew ê nederketîn. Bes tîmê me niha êne ladan çavdêrin me her çavdar in çavdêr in ev ca çi bêne guhorîn tiştekê cuda ye ji nizarkê hate girêbasê yan ji girêbasê çû nav bazarî. Zor Bes sera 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 ku ewana serpêçiye girtî bilekis derû destxweşî lê tête kirin û nayêne ladan. Zor can. Neya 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 dirist e. Wastekarî jî nayê de kirin. Nexêr. Nexêr. Kes piştevanê kerstê expire nîne. Zor can. Ekîd. Ma kesê nebît bete nav mala xwe de ye wastê ket pa bila kerem ket bete nav mala xwe de. Ne ne eve çend sal e ez li wêrê min divêt bû min eger bi nav şêr destnîşan ket. Ev markete kerestê expire jê yê yê li dev hatiye dîtin û hewe daye vê. Yan hewe tiştê wî negirtiye yan hewe hînêt lê borîn yan. Mamosta cenabê te behsê xaleka geleka giring kir veguhastina fermanberî li cihekê bo cihekê tu nabînî dê şêtin pitir karê xwe ket nimûne yanî heker biraderek bîtin gerekeka min min markêt hebît yanî belku şermiş min biket belku em bêjîn ji biraderênî û heta dîmayê çavê xwe Hevalênî peyda bibe belê belê tiştê dî peyda bibe belê heker wisa bêne gorîn ev lijne meseln ev rû keya li Maltayê sibayê ewa li Maltayê biçîte berrojkê biçîte nizarkê biçîte masîkê û heta dîmayê tu nabînî. Hema 100 sedê karê me vî rengî ye. Çunku ev behsê çi dibîştin zaxo. Ne ne ez ê carê behsê lîsta karê giştî kem. Nîne fermanberek heyvê hemiyê biçite nanpêjî û samanxanê di berojkê. Nîne wisa. Ku hema ev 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 devere yan ev gereke yan ev kerte bo vê lijnê. Hemî gava di guhorînê de ne. Em fermanbera bi xwe di lijnê jî de lijna sê kesî jî de têne lêk têne guhartin. Û bi vî rengî karê xwe dikin. Zor can. Belê. Kak Serdarî Zaxo gotî hindek dukan hene di kolana de tiştê we ser ve çûye. Yanî yê kolanê de ferq ew e ku cenabê te berî gotî jî gotî li cihekê em bêjîn astê wa mirova yê meîşî bilindtir bîtin yan heta dîmayê. Evên kolana de tu dibînî ew pitiriya serpêçiyê li wa cihatê te kirin çunku tiştê wî dê kêm çî dukaneka belku veşartiye zîbzî nekevîte çavê hemî lijna de. Dibît. Em eve eve ew ew armanca ew peyama em bigehînin û ew daxwaza em bikin giştî kak Serdarî harî me bikin. Çavdêriya bazirganî eve vê kolanê eve cihekê hey bi vî rengî ye. Fermanberê me kê min zaxo rast e wellahî ez ez dizanim kê min. Û me me hemî hewlê dayîn bes nûke damezrandin ya bûye lijna rêka lijna damezrandinê de. Xwezî me hemiya xwe fermanber dît ba mamosta. Henî ya dirust ew e. Belê belê me hemiya xwe ew e em berev çavdêriya xwe yetî biçîn her kesekê Nûke me 17 fermanber 17 zaxwe hene bila 20 bin bila 50 bin bila 100 bin. Bila hemî fermanber. Bes heger xelk harî neket ew 100 jî neşên zal bibin ser bazarî. Yani mirov neşêt her dukanekî wekî me berî vê gavê jî gotî ez ne wekî gotî dê piştevaniyê li cenabê te kem bes ez piştevaniyê dê wekî gotî li wî nakim yê ku ser xeletiyê nimûne her kesekê hebîtin xudanê markêtê yan heta heta her cihekî bila kerem ket ew tiştê ma ser ve çûyî bete mala xwe. Belê درست e. Bila bete mala xwe de te eyalê xwe û heta dî. Ne geleka min ev Heker wî dayê belku gelek xelkê dijî. Ne ne geleka min ev gotiye demê em dest eksparî li dev deste ser dikeyn. Tu dê vê bo zarokê xwe bey bêjit ne. Ê padîşah de zarokê xelkî ma ferqa wa wa çi ye. Bi vî rengî me divêt em em keyne fermanberê xwe, em keyne harî karê xwe. Armanca me hemiya her dê zivrîn û bêjîn paqijkirina bazarê me hemiya ye. Paqijkirin û tertîb. Belê yanî bekarber pişt rast biçit kelûpelî bi dest xwe ve bîn. Zor zor. Mamosta netîceyê evî tiştê ku tête desteserkirin ji layê hev e. Belê. Çî te kîrî çi lê? Li kargeha gilêşî li vavartina gilêşî li kaşê tê te ji nav birin. Belê. Belê em demê bo çendekek li def me çend bêjin 20 tan bit, 25 tan bit, 30 tan bit em cabekê deyne wana yan dê çalaka mezin çêketib şeferê ev kereste dê êre xalî kirin û domekê dê axê dene ser. Çimku hindî me pê çêbit em nesojin jî ji ber jîngehê baştir e. Tê te bin axkirin. Kargeha vavartina Girêşî li Kaşê. Ew amareke ez barê me ber destê te ya her heft heyvên borî ye ke cenabê te rakirinekî bide ser wê amarê ew çi ye û çi hatiye girtin û li kîrê bû. Belê ev li seranserî parêzgehê ye. Yanî li senterî û li qezayana jî amara hemiya bo me tê to ya heft heyva ev heyva heşt hêşta bi dûmahîk nehatiye. Di van heft heyva de 90 ton û 410 kîloyê kerestên expired hatine desteserkirin û ji nav birin. Ev e jî belê e kerestê dixwarinê ne, ciwankarî ne, tiştê paqijkirinê ye, bara pitir ji vana ye û ez şêm bêjim jî bara pitir tiştê zarokî ye. Kerestên şil, vexwarinê şil anku sivin û pepsî û ji van cora 30,000 litir. 72 kîlo tiştê ji ciwankariyê dixanima hatiye desteserkirin tîmeka me ya ya afreta ye ew kerestê li wêrê desteserkirîn ew jî yê di gelek patîne karînan yan jî yê di xirab bûyîn ew jî di gel vana ev hemî yê hatiye desteserkirin û ji nav birin. Ev ne û ev 30,000 litre û ev 72 kîlo ye. 81 cih me yê day xistîn seraser pêçiya û 483 jî me yê siza dayîn gujmê cuda cuda yê diparê ew jî sera serpêçiya. Zor can e. Mamosta ji bilî em bêjin evên bajêrî de û senterê bajêrî û heta dîmayê. Lê vê gavê hindek bajêrên din jî çêbûyne cenabê te çêtir nezanît. Kempe, ev kempê hatîne çêkirin. Bi nalûnekê yê tiştî difiroşît. Kempe ye axir ma dê çawa firoşît? Ne jê çi markêta û heta dîmayê çê. Ser cadê difiroşît, ber dixwazê difiroşît heta dîmayê. Eva kempa hewe çend şiyaya rêk kin, durist kin. Çimku ew li wê jî kî bît mirov ew heqê wî ser min e madem li welatê min e. Hindek ciha pêdiviye neête vekirin bêyî destîriya saxlemiyê. Belê. Yani divê destîra saxlemiyê hebit, hindek rênmayîn hebin. Kar asaniyek tir bo we heye. Heger çawa bit sed sedê jî nebit belê bikî te kerem kirî ciheke kempeka mezin e gelek mirovê tê de ewana jî tişt divên neşên her û qesta bazarê bajêr re bikin yan cihekê dî û pêdiviyê xwe dabîn bikin. Ev bazarê bo hatîne vekirin. Ev ca li dîf cihê ew ew kemp lê kanê kempa domîze ser bingehê me yê Sêmêlê ve ye yê Zaxo bi ser Zaxo ve ye Akirê Şêxan hemî vî rengî. Yani me ferman berêt me seredana wan ciha jî ya hey. Belê her dê zivrîn û bêjin eger ev kempe û ev aware nebane jî ferman berêt me bo vî karî dikê min. Nûke ew ew jî lê li me zêde bûyne her dîsa ferman berêt me dikê min. Zor can. Mamosta cenabê te vîya ban berî fîka ve pisyara cenabê te kir bo behsê hindek kelûpela yariyên zaroka kir. Belê. Ew yariyên zaroka destpêkê çend metirsiye ji bilî ku em bêjîn heta dîmayê xirabiyek çend metirsiye ser jiyana wî zarokiyan dewrûberên wî nimûne yariyên agirî hebûn berî nûke pevdantek bû dihosta agirî berdê da çît xwedê zanî dê li kê rast nav dexlekê nav nokekê yanî ev çi em bêjîn karesa dîv xwe înan evê çendê. Em wa balona cih em hisêb dikin yariyê agirî. Belê. Yariyê agirî hemî qedexe ne. Çi mifa tê de nîne. Zarok Gelek kes bûne qurbanî va yariya enî çavê wî peqandiye û heta Çaveke endamekî diyê leşê xwe birîndar kiriye. Li hindek cihê dîl def hindek mirovê dibê dan emir yan afreta bin pêtwana peqandîne gelekî xirabî tê de hene. Ev parê zarok dete vî yariyê agirî herwet çit eger beramberiyê bi xwe bidete bi tiştekî diyê xwarinê baştir e. Dengê wê dîkêlo bêhnêt wênê ku bêhnêt wana jîngehê jî pîs dikin ev hemî ye. Ev ev di vê domahiyê de yê kêmbûyîn yanî ev amarekî li def me heye çi balon bin û yan hemî corêt yariyêt agirî belê nêzîkî 10500 parça me yê desteserkirin û ji nav birîn. Ji nav birina va jî cuda ye ne digel tiştê dî ye. Ev e em ku wisa bin axkênî ku bêne belayeka dî jê çêbibit. Ev kelûpele bara pitir bo me ji mîsilt hatin. Hemî jî çêkiriyê welatê Çînê ne, ji mîsilt hatin û bi rêkê ne dirust. Bes nûke bi cebhet rêkê de ye. Ji ber hindê ev sala kêmtir bûyne û kêm bûn di bazarî de rengekî giştî. Belê. Mamosta dê me berev dîmahekî ve çû. Heke cenabê te peyveka dîmahekî hebîtin yan her amojgariyek bo xelkê bîtin yan hemî xelk xwe wekî fermanberê vê rêveberiyê bîn bo parastina jîn û jiyara zarok û mal û em bêjîn Kurdistanê û bajêrê bi diristayî bi giştî. Spas bo hewe bo vê derfetê û her daxwaza me jî ji xelkê me ew e ku. Hemî renga harîkar bin digel me çunku em jî yê bi wana kar dikeyn. Her kesekî xwe bi xwedan bizanit nebêjit ev ne karê min e û an min peywendî pê ve nîne û yan min şole pê nîne û berova jî divêt bi xêra wê mast re berjewendiya giştî û parastina wê ew e ku ew pê zanîna ser serpêçiya bigehîne me da ku em zal bîn ser bazarê xwe. Spasiyeke taybet jî bo hemî fermaberê çavdêriya bazirganî di hemî kawdana de karê xwe encam didin. Sereray kêmasiya û gîrobûna mûçeyê jî heta nûke kesê xwe li karê xwe sos nekiriye. Geleka mezin e ya mûçey. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku te ev rûket gel me bûyî û mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka ev rûkeya bernameyê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şev piçek xizmeta hewayên berêz keyn heta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.